Ji doh ve Rûsyê behsa operasyonekê şerekî rêkxistinî û aktîvkirî li Idlibê dike. Ev yek jî berî bêguman berî lûtkeya ku wê 14 mehê wê roja pêncşemê di navbera Rûsyê û Tirkiye û Îranê de li Sûçî li ser mesela Sûrî bê encamdan tê gotin jî ku di wê lûtkeyê de Mijara Idlibê her wiha mijara vekişandina hêzên Emrîkî dê babetên sereke yên guftûgoyê be. Em bizanibin helwesta Tirkiye û li Rojavayê Kurdistanê jî çawa behsa şerê Idlibê tê kirin ku Rûsyê jê re propagandeyê dike. Ez ê destpêkê hevkarê min Vivian Fetah ji Qamişlo û Şewket Herkî ji Enqerê wê li gel min be. Ez ê destpêkê biçim cem Şewket. Şewket li Enqerê çawa behsa Şerê Idlibê tê kirin helwesta Tirkiye çi dibe? Tirkiye razî ye li gel Rûsyê şerekî li Idlibê bike yan na? Û hêzên xwe jî dişîne ser sînor bi berdewamî ji dema ku behsa şerê Idlibê tê kirin. Belê weke te jî amaje pê kir li aliyekî liv û tevgerên serbazî yên artêşa Tirkiyê li devera Babusselam berdevam in ku nêzîkî Idlîbê ye. Ev dewrûber di demeke dirêj in di bin kontrola artêşa Tirkiyê de ne. Li vê derê hatiçûya serbazî artêşa Tirkiyê her hebûye. Li aliyê din di meseleya dîplomatîk de jî Tirkiye bi hindek şert û mercan Diyar e ku amade ye piştgiriya operasyoneke Rûsyayê bike, ev jî ev e ku Rûsya hem di meseleya Minbicê de hem jî di meseleya operasyoneke ji bo rojhilatê Çemê Firatê de piştgiriya Tirkiyê bike. Peywendiyên Rûsya û Tirkiyê taybetî piştî operasyona Efrînê ku di vê demê de Rûsyayê alîkariya Tirkiyê kiribû, yanî eger bi şêweyeke aktîf nebe jî lê belê li gorî berjewendiyên Tirkiyê hindek helwestên Rûsya hebû, ji vê demê ve re heta niha Peywendiyên baş in û weke tê zanîn nexşerêyek li Idlibê bi destê her du aliyan bi rê ve diçe lê berdewam rexneyên Rûsya ji bo Tirkiyê hene dema em lê dinêrin herî davî berdevka Kremlînê Maria Zakharova û her wiha alîkarê Wezîrê Derve yê Rûsyayê Sergey Wêrşînîn jî dîsa rexne ji Tirkiyê kirine daxwaz ji Tirkiyê dikin ku berpirsiyariyên xwe bi cîh bînin ji ber ku hem li Rûsya hem jî li Tirkiyê gelek cara bo nimûne senterên lêkolîneveyan yên li Rûsyayê jî Behsa vê yekê dikin ku rast e her çend Tirkiye digel Rûsyayê di danûstandinan de ye, nexşerêyek e, lê belê li aliyê din peywendiyeke Tirkiyê bi rêxistinên cîhadîst yên li derdora Idlîbê jî berdewam e weke Heyet Tehrîr û Şam ku El Nusraya berê ye. Heta niha jî peywendiyên Tirkiyê her çend e di rojnameya fermî ya Tirkiyê de ev rêxistina weke rêxistineke terorî hatiye binavkirin jî lê belê Yanî diyar e ku rexneya vê yekê ji Tirkiyê Tirkiyê tê kirin ku Tirkiye berpirsiyariyên xwe bi cî nayîne. Bêguman yanî li Tirkiyê veke me got daxwaza sereke meseleya min bi cih reng e. Hevkara me Vîviyan Fetah karvedanên vê yên li Rojavayê Kurdistanê baştir bizane taybetî jî li ser Minbicê vê çi tesîra vê çê be eger operasyona Idlîbê bête encamdan û hêzên Tirkiyê zêdetir bikevine nav Idlîbê û hêzeke mezintir ya Tirkiye hebe li Idlîbê. Dixwazim bersiva vê pirsê hevkara me Vîviyan bide ji ber ku Vîviyan yanî di nav peyamnêrên Rûdawê de ez dikarim bêjim kesa ku herî zêde Minbicê nas dike yanî hem balansa siyasî eskerî ya vê derê baş dizane. Dixwazim rasterast Nalîn eger destûra te jî hebe ez ji Vîviyan bipirsim. Kerem bike, kerem bike Gelo yanî Idlîb çend dûr e ji bo Minbicê û eger hêzên Eger eger hat û hêzên Tirkiyê zêdetir daxilî nav Idlîbê çêbin, bibin, îhtimal heye ku metirsiyeke van ya zêdetir li ser Minbicê jî çêbe. Her wiha bi şêweyekê giştî ez bi xwe jî meraq dikim, yanî hem rêveberiyên xweser yên li Rojavayê Kurdistanê hem hevpeymaniya nêvdewletî ya li Rojavayê Kurdistanê li ser van îhtimala operasyona bo Idlîbê çi difikirin Vîviyan? Şewket, bi taybet piştî ezmûn û tecrîbeya bajarê Efrînê Rêveberiya Xweser tu carî naxwaze ku pirsgirêkên Idlib û her wiha bajarê Minbicê di berjewendiya Tirkiyê de bê yekalîkirin. Beriya niha jî Rêveberiya Xweser bi eşkere ragihandiye ku ew tu carî yanî Idlib ku dawî parêzgeha Sûriyê ye heya niha şer û nakokî li ser heye Rêveberiya Xweser bi tu awayî naxwaze Şerê Idlibê di berjewendiya Tirkiyê de yek alî bibe. Ji ber ku eger di berjewendiya Tirkiyê de yekalî bibe wê demê tawan û talanên ku çekdarên opozisyona Sûriyê li Efrînê dikin wê ji wan re biçe serî, her wiha wê metirsiya ji destdana bajarê Minbicê zêdetir bibe. Şewket, ez dixwazim balê bikişînim li ser vê yekê ku niha parêzgeha Idlibê bi taybet piştî ku hêdî hêdî rojhilatî Çemê Furatê jî nêzîk dibe ji navçûna DAIŞ'ê niha tenê parêzgeha Idlibê parêzgeheke binakok dimîne ku nakokî tê de hene. Di heyama derbasbûyî de wekû navçeyeke daketina aloziyan hatibû bi nav kirin lê ev heyama çend rojan e şer û pevçûn li wê deverê berdewam in. Di heyama yanî di dema ragihandina Idlibê wekû navçeya daketina aloziyan yan jî kêmkirina aloziyan 214 kes tê de hatin kuştin ku piraniya wan welatiyên sivîl in. Lê ev heyama çend rojan e hikûmeta Sûriyê êrîşî parêzgeha Idlibê dike. Diyar e ku bi awayekî ji awayan razîbûna Rûsyê wergirtiye heya ku Rûsya pê re alîkar bibe heya ku mijara parêzgeha Idlibê di berjewendiya hikûmeta Sûriyê de bê yekalîkirin. Diyar e jî ku nakokiyên zêde di navbera Tirkiye û Rûsya de ku ew bi xwe hevalbendê hev in lê li ser li ser parêzgeha Idlibê diyar dibe ku nakokî di navbera wan de çêdibe gelo wê yanî mijara parêzgeha Idlib di berjewendiya kê de yek alî bibe eger hat û di berjewendiya hikûmetê de yek alî bû wê demê derfeta rêveberiya xweser yan jî xwesta rêveberiya xweser ji bo encamdana danûstandinan bi Şamê re û pêşkêşkirina hinek tenazulatê din heya ku bi Şamê re rê bikeve wê zêdetir bibe eger yanî parêzgeha Mijara Idlib di berjewendiya wê de hat yekalîkirin. Eger di berjewendiya Tirkiyê de hat alîkirin wê de yekalîkirin wê demê metirsiyeke mezin yanî li ser destkeftên Rojavayê Kurdistanê çêdibin wekû ku Rêveberiya Xweser bi xwe dibêje yanî ew tawan û talanên ku li Efrînê têne encamdan wê ji wan re biçe serî. Her wiha metirsiya ji destdana bajarê Minbicê jî wê têkeve rojevê de yanî wê careke din Minbic bibe bajareke yanî germ. Belê ez bawer im Belê Şewket Vivian pirsek te heye. tiştekî Belê. dî jî li Tirkiyê tê axaftin. Belê yanî ji pirsê zêdetir li Tirkiyê demeke ku tê gotin peywendiyek di navbera îstixbarata Sûriyê û Tirkiyê de jî dest pê kiriye ji ber ku Rûsya heman demê gelek giringiyê bi hemahengiya di navbera hikûmeta Sûriyê û Tirkiyê jî dide yanî bêyî danûstandineke di navbera Şamê û Enqere Operasyoneke bi vî şeklî bi serkeftî nabe. Heta hindek çavkaniyên nêzîkî hikûmeta Sûriyê dibêjin çend roj beriya niha berpirsê berpirsê îstixbarata Sûriyê El Memlûk seredana Enqere kiriye. Yanî ez meraq dikim Vîviyan li Rojavayê Kurdistanê behsa vê yekê qet tê kirin ji ber ku yanî demek bû dihat gotin ku di navbera rêveberiyên xweser û Şamê de jî vê di danûstandin hebin. Gelo hîç karvedaneke vê meselê heye ku di navbera Enqere û Şamê de jî danûstandinek dest pê kiribin yan rojnameyên çavkaniyên li Rojavayê Kurdistanê qet behsa vê meselê dikin ku Şam û Enqere nêzîkî hevdu bibin? Rêveberiya Xweser bi berdewamî behsa wê yekê dike yanî serkirdeyên di nava rayedarên pille bilind di nava rêveberiyê de dibêje eger hat û Şam û Enqera rê ketin wê wê demê ne di berjewendiya Kurdan û destkeftên Kurdan di Rojavayê Kurdistanê be. Tirkiye yanî Rêveberiya Xweser dibîne ku Tirkiye ji bo dijayetiya Kurdan niha pena dibe ber Şamê û egera piştî ku Tirkiye gelek caran yanî Dijayetiya xwe ji bo hikûmeta Sûriyê ragihand, her wiha bi sedan endamên opozisyonê li Stenbol û Enqereyê hewand û her wiha bi alîkariyeke zêde ya serbazî pêşkêşî çekdarên opozisyonê kir. Lê niha ji bo ji destdana destkeftên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ew amade dibe bi Şamê re rê bikeve. Lê rêketin bi Şamê re Gelekî zehmet e Şewket, ew qeysî bi hesanî nîne ji ber ku wekû min got Tirkiye bi sedan endamên serkirdeyên opozisyonê li cem xwe hewandiye, bi we re bûye alîkar, her wiha alîkariyeke serbazî ya mezin pêşkêşî çekdarên opozisyonê kiriye. Ji ber vê yekê mijara rêketina Şamê û Enqerayê mijareke gelek istifham wekû dibêjin gelek pirs li ser heye gelo wê Bi çi şert û merca bin wê bi çi awayî be. Her çende bi awayekî sivik behsa wê hat kirin lê heya niha sîmayên wê rêketinê xuyanî nebûne, diyar nebûne. Lê mirov dikare bêje zêdetir yanî mirov kare zêdetir tekez li ser nêzîkbûna. qala Rûsya û Şamê bike ku Rûsya 13 caran vîto di berjewendiya hikûmeta Sûriyê de bi kar aniye û heya niha jî yanî eger hikûmeta Şamê razîbûna Mosko wernegirtiba nikarîbû binpêkirinan li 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 Idlibê encam bide. Di heyama çend roja derbas bûyî de gelek binpêkirin ji wê rêketina Putin û Erdogan re encam da. Ji ber vê yekê mirov dikare bêje zêdetir nêzîkbûna Şamê yan jî tekezbûn li ser rêketina di navbera Şamê û Mosko de yanî ew miteweqatir e. Baş e Vivian, ez dixwazim yanî Şewket her pirsyaran ji te dike, ez ê jî pirsekê ji Şewket bikim. Şewket bi egera destpêkirina vî şerî wê çarenivîsa rêkeftina Sûçî çi be? Yanî ev yek wê çi bandorê li ser peywendiyên di navbera Rûsan û Tirkiyê de bike? Her wiha rola Îranê jî di vê navberê de ku yek ji gerentorên Sûçî ye. Nalîn îhtîmaleke gelek mezin de roja çardê mehê li Sûçiyê Mewlûd Çavuşoglu, Wezîrê Derve yê Tirkiyê ku niha em ber derê vê wezaretê ne, digel Cewad Zerîf civîneke dûlayane ji bêyî Rûsyayê, tenê Îran û Tirkiye ji ber ku yanî peywendiyên Tirkiye digel Rûsyayê cuda ne, digel Îranê cuda ne li ser vê meselê. Em zanîn dosyayên wan jî yanî her çende têzên wan gelek nêzîkî yek in lê belê hem Balansa di navbera van ya serbazî de gelek cuda ye, hem jî êdî hêdî hêdî Îran ji ber ambargoyên Amerîkayê jî ji vê meselê tête ladan lê bi yanî li gorî agahiyên ku gehiştine ber destê min roja çardeh mehê Cewad Zerîf û Mewlûd Çawuşoglû jî dê bicivin ji bilî vê lotkeyê. Lotkeya Soçiyê gelek gelek girîng dibe bi wan nîqaşan ji ber ku Rûsya heta niha çend car e helwestên xwe Bi rêya ragihandinê heta dema ku Erdogan seredana Rûsyayê kir, Pûtîn rasterast jî gotibû lê êdî Rûsya dixwaze çardehê mehê ew mesele temam bibe. Yanê ji Tirkiyê re daxwaz dike helwesta xwe ya pratîkî diyar bike. Ji bilî vê yekê ku heta niha rayedarên Tirkiyê dibêjin Heyet Tehrîr û Şam rêxistineke terorî ye, me çi peywendî pê re nîne. Ji bilî vê dixwazin ku ew rêkeftin ku proseya vê ji Astanayê dest pê dike heta Sûçiyê, Heta nexşerêya Idlibê êdî ev mesele zelal bibe. Ji ber ku Maria Zakharova dibêje manga yek ya îsal rêxistinên girêdayî El Nusra civîne kirine li Idlibê û biryar dane ku êrişeke mezin bi ser Idlibê de bibin û gelek deverên dî di bin kontrola xwe de biparêzin. Ji ber vê yekê lazim e ku tedbîr bêne wergirtin. Baş e hevkarê min Şewket Terkî ji Enqere û Vivian Fetah ji Qamişlo gelekî spas ji bo we.